Rawangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku derdora 20,000 Sûrî di sala 2018 de hatine kuştin ku ev kêmtirîn rêjeya ji destpêka şoreşa Sûriyê di sala 2011 de. Rawangeha navbûrî eşkere kir ku 19,666 kes di sala 2018 de hatine kuştin. Di nav wan de 6,349 sivîl hebûn û ji wan jî 1,437 zarok hebûn. Rêveberê Rawangeha Sûriya mafê mirovan Ramî Ebdirehman ragihand ku ev rêje kêmtirîn rêjeya ji destpêka şoreşa Sûriyê di adara 2011 de. Ebdirehman eşkere kir ku piraniya kuştiyan di nîvê yekê de bûn. Ji 2018 ku bin topbarana rejima Sûriye û Rûsya li ser deverê opozisyonê û bi taybetî gota rojhilatê hatine kuştin. Her wiha hejmarek mezin ji ber êrişên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê di nîvê di duan de yê sala 2018 de hatine kuştin. Her wiha ku yek ji mezintirîn şerên sala 2018 şerê çekdarên PYD ku ta niha jî berdewam e. Li dijî çekdarên Daişê li parêzgeha Dêra Zorê ku di wî şerî de jî hejmarek mezin ji miletê Sûriye hatine kuştin. Di sala 2017 nêzîkî 33,000 kes li Sûriyê hatine kuştin. Lê rêjeya mezin di sala 2014 de bû ku bêhtirî 76 kes hatine kuştin ku di wê salê de Daeş hatiye Sûriyê û gelek dever kontrol kirin. Li gorî amarên navdewletî bêhtirî ji nîv milyon welatiyên Sûriyê ji destpêka şoreşa Sûriyê di encama şer û pevçûn û topbaranê de hatine kuştin û bêhtirî nîvê hejmara miletê Sûriyê derbeder bûne.